Georgetown yek ji deverên biha giran ên Washington e. Her dem pir e bi geştyaran û cihên serbirinên demên xweş û ji wana tevaya corên xwaringeha û xwarina. Lê xwaringeha Falafel Inc. Ya di kolaneka berteng a Georgetown de taybetmendiya xwe heye. Digel ku xwarina wê bi erzantirîn biha dête firotin, lê beşekê qazancî bo alîkariya penaberan dête tirxankirin. Ehmed El Eşqer xudanê restoranta Falafel Inc. E, koçberekî Filistînî ye û dibêjit, Min xwarina felafilan hilbijart bo kardariya xwe ji ber ku xwarina hejar û dewlemenda ye. And what I tried to do was bring this product of falafel. Ya ez hewl didim bikim ez vî berhemê felafilên Filistîniyan biafirînim da xelk lê bizanîtin. Ev xwarine bo Emrîkiyan bijare lê ne bijare bo hejaran. Ewa em dixwazin bi cih bikin alîkarîkirina penaberan e û derfetên karî bi wan peyda bikîn. Malbata Xudanê Felafel Inc li salên 1970an piştî demeka dirêj ji koçberiyê li Amerîka bi cih bûn. Serhatiyên mişextbûna wê malbatê hander bû bo Ehmedî kardariyeka biçûk peyda bikit û destê alîkariyan bo koçberan dirêj bikit. Ew ji dayika xwe fêr bû felafila dirust bikit û niha her sendewîçekê bi sê dolara difiroşit û her qapkeka felafila bi çar dolara difiroşit û her bi kerek dikarit xwarina rojekê bo penaberekê biafirînit. And in fact. Di rastî de xerckirina deh dolaran li xwaringeha me dê xwarina rojekê bo penaberekî peyda bike. Ev şêwaza karê me ye û ev e Falafel Inc. e. Xwarinên Rojhilata Navîn balkêş in bo Emrîkiyan, bi taybet eger erzan bit û armanceka mirovanî li dîf re bit. I came here for the first time yesterday. Dihî yekem car bû ez bême vêrê. Dayika min ji înternetê derbarê vî cihî bihîstibû û çawa ew felafila difiroşin û bahreka qezenca didin penaberan. Ez bawer dikim ev e zor girîng e ji ber ku bapîrê min jî wek penaber hatibû Amerîka. Hana Xelîl ew jî penaberek e li Amerîka û hestek heye beramber rewşa xelkê derbeder. Ji ber ku hindek dirav bo koçberan diçin. Ez ji ber hindê têm. Ev ne cara yekê ye ez tême vêrê. Her wesa xwarina wan erzan û xweş e. Piştî nizîkî salekê ji dest bikarbûna Felafel Inc. Şiya xwarinê bo hezaran penaberan berhev biket û Ehmed El Eşqer dibêjitin rêxistiya WFP Programa Xwarina Cîhanî alîkariyên me digehînit. The World Food Program is the largest distributor of food and nutrition in the world. Programê Xwarina Cîhanî mezintirîn rêkxistiya dabeşkirina xwarinê ye. Her bi kirek deh dolaran xerc bike, Bi riya rêkxistinî em digehîne penaberan. Ew ca bi riya Rojhilata Navîn bît yan Efrîqa bît, xwarina wan ya rojekê misoger dibe. Hêviyên Ehmed El Eşqer ji tixîbê Washington û Amerîka derbas dibin. Ew karî bo vekirina zincîreka Felafel Inca li Kalîforniya û New Jersey û Meksîko û Urdunê û Urşelîmê û cihên dî diket û ew dilxweş e bi tevlîkirina kardariya xwe bi erkê xwe yê mirovanî. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.